هنرمند شیوەکار و پێکەرساز سیوان سعیدیان bi berhemên xwe yên taybet ji şêwekarî ta pêkerên ji hestin navnîşana xwe li her devera got mabû hiştibû ji mehabatê şînwarê zaroktiya wî ta Amedê cihê got niha lê dimîne. Ji salî nût û çar nût û pênc û şûn da dikarim bêjim bi awayekî profesyonel û profesyonel ne wekî teknîkî wekû wê ku ji min jiyanê xwe hemî da ser hunerê û peyvî yekketim. Ji salî nût û çar nût û pênca we ez tam bi hunerê ramijûlim yanî her tiştî xwe me daye hunerê. Sêwan mijûlî çend beşê ji hunerê bûye û li ser wan xebat û karê xwe dike. Ji xetatî, xweşnivîsînê ta fotograf, şêwekarî, derhînana fîlma, dîzaynên pirtûka. Ev hemû dibin alîkar ji bo berhema sêwan ya gopê tê nasîn û têkelî hevdû dike da got berhemeke ciwan û taybet biafirîne. Gavê ku ez dinivîsim dibînim ku reng çiqas kêra min dê li nivîsê de, form çiqas kêra min nivîsê de. Gavê ku peykerekî çê dikem dibînim çiqas helbest alîkarî min dike, çiqas helbest wanî hênekî din dixetmîne yanî temam dika. Ji ber vî jî ez heya niha jî pir aliya da dişûnim. Ev serê salekê ye got sêwan li Amedê dijî û li wir kar û xebatê xwe yê hunerî berdewam dike lê atölyekê nêzîkî Sûra Amedê ya dîrokî. Berê min salê eger şaş nebûm 2012 me pêkerek bi hesin çêkir 4 metraya li Akademî Kurdî li Hewlêrê niha. Ew pêker niha heye gel hevalekî xwe me Kêhan Mihemedî me bi hev re çêkir û piştî vî ya min tu cara bi hesin nexebitî bû. Li Amedê beşê pêkersaziyê yê herî got bala sêwan kişandiye û pêre mijûl dibe. Gota niha bi dehan pêkerê hestin çêkiriye û bi wan beşdarî nav hinek çalakiyên hunerî û pêşengehan bûye. Ez diçim gel xurdeciya yanî piranî esina berhev dikim û pişra wekî lêstokekî wisa lê ew lêstok pir bingehî pêşîn dixwaze. Gerek te çandî xwe, kultûrê xwe, dîrokî xwe, motîvên xwe. Yani ez pir wisa hemî wan tişta saykolojî gelê xwe, saykolojî wekî tak, wekî civakî. Wekî civak nasî wan hemî bingehin ku gavê ku wan bingeha çê dibin le. Berhemên sîwan mî nake li ser xurtbûna hunerê û hêza wî bê çawakarî sînor û bajara derbas bike û li her deverê kare şûna xwe bigire û derbirîniyên taybet bigîne xelkê û çawa huner be beşek ji jiyana xelkên va bajarên got mîna sêrwan di wan de jiya û derbas bû. Wan Ehmed, Dengê Amerîka. Ez bi xwe niha jî piranî wana wekî ezmûnekî lê dinêr.